Girtîgehên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê her bi binpêkirinên mafan û rûdanên tim di rojevê de ne. Rewşa giran bi destpêka şer û atmosfera siyasî gêiştiye asteke tirsnak. Bi hezaran girtî li ser hincetên biçûk têne sirgûnkirin û cezakirin. Li gorî raporan girtiyên nexweş jî nayên tedavîkirin û rewşa di hundir de gihîştiya qunaheke xeter e. Aileler hani hastalığı, kanser. Birayê min nexweşê şêrpenceyê ketiye û niha li ber mirinê ye. Dema em diçin serdanê li hemberî me jî helwestekî nemirovî nîşan didin. Daxwaza me ew e ku bi hêsanî karibin bibin nexweşxanê. Li gorî raporên îhade û mehadeyê niha di girtîgehan da 1144 girtiyên nexweş hene. Ji van jî nêzî 1000 kesî girtiyên siyasî ne û ji sedî nodê wan jî Kurd in. 162 ji wan girtiyan bi giranî nexweşin ku 82 ji wan jî nexweşên pençeşêrê ne. Tevî ku bixwe nikarin pêdiviyên xwe bi cî bînin jî ew nayên berdan. Gardiyanların cezaevi yönetimlerinin Rayedarên girtîgehan pêvajoya dermankirinê bi derengî dixin. Gelek caran ew û nexweşxane bi hevkarî tevdigerin. Nayê xwestin ku girtiyên siyasî bi tu avayî bêne berdan. Gelek nexweşên giran hene û nayêrin ku qenebe dema ku bimirin li gel malbatên xwe bin. Mafê mirinekî însanî jî nadin wan. bir biçimde verilmiyor. Li gorî agahiyên ku malbat û parêzerên wan didin, nexweşî û tedawî nekirin ji bo girtiyan weke cezayekî duyem tê bikaranîn. Rêveberiyên girtîgehan wan bi sedemên kêfî naşînin kontrolê û derman jî bi heman hincata nadin wan. Di 10 salên dawîn de jî zêdetirî 100 girtiyan bi nexweşiyên cihê jiyana xwe ji dest dane. Tipa edlî û nexweşxaneyên ku girêdayê Wezareta Tenduristiyê ne di derheqê sedan girtiyan da rapor dane û divê ew demil dest bêne berdan. Lê Wezareta Edaletê van raporan paşgû dike û bi sedan girtî kêlî bi kêlî berfê mirinê vediçin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.